Û kurê bajarê Qamişlo Heysem Kuço yê ku bi salan keyf û ken û xweşî di dilê piçûk û mezinan de ji kur û keçan diçand û belav dikir. Gubarkirina wî bandoreke mezin di dilê hemî welatiyên Qamişlo piraniya Rojavayê Kurdistanê ji xemgîniyê hişt û bîranînên wî ta îro nehatine jibîrkirin. Heysem ji dayikbûyê bajarê Qamişlo ye, yekê meha yekê sala 1976 an e. Di sala 1990 de tevlî yaneya Cîhad ya bajarê Qamişlo bûye û qonax bi qonax di nav astên yaneyê ji ciwanên nûhatî ta asta ciwanan ta tîma mezinan dihate veguhestin di yaneya xwe de. Salên 96 û 97 bi yaneya Şurta ya li Şamê re leyîst ji ber ku ew di şûna leşkeriya artêşa Sûriyê de bû. Heysem riya xwe ya zêrîn di leyîstika topê de di yaneya Cîhad de berdewam kir, piştre hate vexwendin bo berbijêrên ciwanên Sûriyê sala 1996 an da ku rikaberiya qehremaniya Kopa Asya de bilîze. Du caran Kiço wekû baştirîn golvan ji xola Sûriyê ya topa pê re hate xelatkirin salên 98, 99 û 2000, 2001, carekê ji asta ciwanan û ya din jî ji asta mezinan re bi dest anî. Di tîma berbijêrên mezinan de ango tîma yekem ya berbijêrên Sûriya ya topa pê de çar leystikan leyst û ji ber ku leystikvanên yaneya Cîhad zarên bajarê Kurdî bûn, siyaseteke nerînî her dem li ser hebû û hewl û pîlan li ser bi dawî nedihatin da ku Cîhad nebe tîma yekem di Sûriyê de û nûneratiya tîmên Sûrî di kopayên herêmî û erebî de neke û newê naskirin. Kiço sala 2000, 2001 tîma yaneya Cîhad kire di pileya duwem de li ser asta Sûriyê. Her wiha ji ber taybetmendiya Qamişlo gelek fişar li ser Cîhad dihatin kirin. Rejîma Sûriyê gelek sitamkarî li ser leystekvanan û yaneya Cîhad dikir. Jiyana Heysem ya werzişî di roja çarşemeke tarî de di şazdehê meha dehan sala 2002 de di encama bûyereke hatûçûnê de û pasa yaneya Cîhad berê wê li tîma Meyadîn ya li Dêra Zorê bû rawestiya û stêrka Kurdî Heysem Kiço li gel ajokarê pasê Mihemed Reşad Yûnis jiyana xwe ji dest dan, hin leystikvanên din jî birîndar bûn. Bi barkirina leystikvanê dîrokî ciwanê Qamişloka Evînê Heysem Kiço, bavê Lava, yaneya Cîhad ciwanên Qamişlo ji Kurd û Ereban, pîremêr û jin û keçên Qamişlo ji perwerên vê leystika cîhanî ya navdar re mûmeke geş asîmanên Qamişlo herdem ronî dida û navê wê û navê Kurdan bilind dikir, vemirî.